Heval pişt min diyar Rêveberiya Nivîsîngeha Pasportên Qeza Amediyê ye. Bi demê zêdetirî saleke biryara vekirina evê fermangehê hatiye dan. Lê heta nû ke dest bi kar nebûye û nekevtiye karî. Welatiyên evê deverê jî daxwaz dikin bilez ev fermangeh bête vekirin û ta ku qesta bajarê Duhokê nekin û barsivikî ji bo wan dirust dibît. Ema ku ajansa Xanî dê dîvçûna vî batikên û bizanîn bo çi ev fermangeh nehatiye vekirin û kengî dê hête vekirin. Berî saleke ku biryar bû nivîsîngeha pasporta li qeza Amediyê bihête vekirin, belê heta nûke nekeftiye karî. Em wekû hawlatiyê devera Amediyê em hez dikin ku bi zûtirîn dem dikevîte karî ji ber ku sinûrê devera Amediyê sinûrekî berfireh ji layê sikanî ve ji ber ku bîte bar 01 bo xelkê deverê çunkî Gelek cara werzê zivistanê de hatin û çûn pêkcarî tête qetkirin ji ber ku devereka sermaye devera Amêdiyê lewma xelkê me jî pêdivî hindê ye ku ev nivîsîngehê wekî pasporta wekî cinsiya li devera Amêdiyê bihêne vekirin ji ber ku hin ji layê madî ve barsivaniyek bo xelkê tête kirin û dîsa hin nêzîkbûnek jî bo xelkê deverê tête kirin û ji layê madî ve jî hin bo xelkî baş e. Nûke de vekirina fermangeyeke dayra pasport pasportê Iraqê di qeza Amêdiyê de gelek ya giring e. Lewra pêdiviya zîtirîn de ev dayre bête vekirin ji ber hindê rojane rêjeyeke zor e xelkê li devera me qesta Duhokê dikin. Ev jî bide egerê hindê ku zêdetir bargiranî pitir mesref ser wana zêde dibî. Lewra em daxwaz dikin zîtirîn dem ev fermangeye bête vekirin ku Da ku zêdetir bargiranî ser xelkê dirust nebîte. Wekû bînayet û mîlakat hemiyê timam bûyn lê kêşa ne keftina kariya vê nivîsingehê divegerîte vebû giraniya serhêla nîştîmaniya Iraqê ku girêdaye bi sîstemekî girêdayî hemî bijin nivîsingehên girêdayî bi Wezareta Navxwe Hikûmeta Iraqa Federal ve. Ez bawer dikim di anahiya xwe de di salanî de destpêka salanî de ev nivîsingeh dikevîte di xizmeta hewlatiyên qeza Amêdiyê de.